Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser çanda malbatê li gorî ola Îslamê. Bêguman malbat kelpîçê bingehiyê ji avakirina civakê re. Dikarê bêjê dema ku civak bixwaze serrast be wê ji malbatê de dest pê bike. Dema ku malbat malbatekî serrastî xwe da exlaq be û wê pênemal jî serrast be û dema ku pênemal serrast be û wê civak jî civakek serrastî xwe da exlaqî hevgirtî avayî be. Belê beşdar nêja û delal, mijara me gelek pirsên giranbuha tê de hene û em ê va pirsa temama ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Xalid, endamê Kongira Îslama Demokratî her wiha pêşewayê Mizgefta Îbrahîm Heqî li bajarê Qamişlo. Em jêr dibêjin Tu bi xêr hatî bernama me Seydayê giranbuha. Ser çava Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Destpêkê em şukra te dikin ser vê muqeddîma xweş û em şukra vê qenata pîroz dikin. Got, Ev qenat ev bernamcê xweş derxistiye ku miletê me yî Rojava bi elmê dînê xwe, bi elmê exlaqa, bi elmê tiştê baş bi rê biriya vê qenata pîroz. Gelek spas Seydayê Mela Xalid, bi rastî jî wek te anî ziman minberek xwedayî ye ev qenata li her deverê dinyayê. Lora beşdar ji her deverî bi me re têkiliya çêdikin di riya telefona de gelekî kêfa xwe ji vê bernameyê re tînin. Lora minberek xwedayiyê di riya wê de wek te anî ziman mirov fêrî gelek tiştê baş li gorî ola xwe dibe. Lê belê Seydayê Mela Xalid wek me anî ziman mijara me di derheqa yan li ser çanda malbatê li gorî ola Îslamî. Ola Îslamê malbat bi çi pênasiyê daye zanîn, her wiha rola rola malbatê di civakê de çi ye li gorî ola Îslamê? Li gorî ola Îslamê usra dibêjin en-newat el-mujtema ve wehde esasiye fî bîna el-mujtema yanî destpêkirina avakirina vî mujtemeê haya ji usrê dibelişê. Vêca usra usra bil-ma'na el-xas di lugha erebî de bil-ma'na el-xas tê wel-ma'na el-am. El-usra bil-ma'na el-xas yanî dêya bava û zarok in. Emma bil-ma'na el-am piçekî fere dibe, dibe xaltîk û metik û am û xal û kalik ev heme fere dibe ku usra pê dikewinê. Vêca weka Hedîsê Pêxember aleyhî selat we selam dibêje dibê tunkehu el mer'etu li erba yanî destpêkirina avakirina usrê ya li maliha li cemaliha li hesebiha li dîniha fadfar bi zati dîn terîbet yedak yanî ew însan ku dibelişê usrê dikewinênê wextê diçê keçikekê Sê sîfat Îslam dana îxtiyar danê de, yek jê cemal e, yek jê heseb e, nesebê wê, yek jê dînê wê ye, yek jê malê wê ye. Fazfer bi zati dîn terîbet yedak. Yanî îxtiyara yekî ser esasê dîn bê û muqabilî wê jî Hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men etakum. Men terdewne dînehu we xuluquhu fezewicuh. Yanî xortek got çû keçikekê ewel şî ixtiyar ser dînî wî, li mêja wî rojiya wî û ser exlaqî wî got tesîra vê li mêjê vê rojiyê di exlaqî de hebe lazim e dîn ew di qism in exlaq û îbadat her du vî însanî re hebin ku avakirina vê mujtemeê ha çêbibe û hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam jî dibêje, Ya me'şera şebab men isteta'a minkum el-ba'ete felyetezewec. Yanî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam berê xwe daye xorta, gotiye gelî xorta, însanê ku qeweta wî cesedî te'îb tê de nebin û qeweta wî madî hebe, qudreta wî pera biqedbînê mehr ji keçikê re, bera ji xwe re bizewicê. Yanî li gor ku ez çi fêm dikim Seydayê min, malbat heye, malbat ew dê û bav her wiha bi zarokê xwe re jiyan dikin, em jê dibêjin malbat. Dema ku îca firetir dibe, em bi zimanê civakî dibêjin mala mezin ew malbata mezin, lê di zimanê kurdî de em jê dibêjin pênemal. Dema ku îca apên, metikên, kalkê mirov e, pîrka mirov e, firetir dibe dibê pênemal. Îca wek ku te anî ziman, ji destpêka avakirina malbatê de dibê guhastinek hebe di navbera jin û qîz û xortekî de, de karibin malbatekê ava bikin û li gorî ola îslamê jî te xwe şîrove kir maşallah. Yanî Xwedê Teala em haşiyar kirine, her wiha pêxember em haşiyar kirine ku mirov karibe mirovekê mervantiya xwe bi qencare ava bike dema ji ber ku malbat kelpîçê bengehî ye ji avakirina civakê re. Dema tiştê wê serrast bin wê pênemal jî serrast be pêşeroj. Wê ev malbat sibe mezin bibe, bibe pênemal. Û dema ku serrast be wê pêşeroj malbat pênemalekî serrast be, her wiha wê civakeke hevgirtî, serrastî, xweda exlaq be. Lê belê bêguman nirxên bingehî ê esasî ê ku dibê di malbatê de peyde bibin ji bo milê ku karibe jiyanek rehet Ji wê malbatê re peyde bibe. Wê ew nirxaya çi bin? Qiyemê esasî. Qiyemê esasî ku Îslam kirina nav usrê de ji bo ew usra muterabit bê, îhtîram ewel şî lazim e hebe, îhtîram neqeba dê û bav de û neqeba zaroka de îhtîrama dê û bavê xwe bigirin, weka Quran Qurana pîroz dibêje, Wesahibhuma fi dunya me'rufa, yanî lazim e yek bi diya xwe re û bavê xwe re bi îhtîram bê, bi edeb bê û bi nefs şî wacîbat ser dê û bav hene ku va zaroka bielmên exlaqa, va bielmên rehmetê, bielmên edl, bielmên îhtîrama cîrana bigirin, bielmên îhtîrama hevalê xwe bigirin. Weke Qur'ana pîroz dibêje, Wecealna beynekum meweddeten we rehmeh, inne fî zalike leayatin liqewmin yetefekkerûn. Destpêka avakirina usrê rehme kiriya neqeba usrê de, vêce lazim e ew dê û bav rabin bi wê bi wacibî weke hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam, Ela kullukum ra'in we kullukum we kullukum mes'ûlun an ra'iyetih. Ferreculu ra'in fî ehlî beytih we huwe mes'ûlun an ra'iyetih. Yanî ev zilamê ha mes'ûlê va zaroka ye, mes'ûlê vê pîreka xwe ye ku bielmênê exlaqa, bielmênê terbiyetê, bielmênê exlaqê îslama pîroz di va zaroka de exlaqa biçênê. Û hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam jî heye dibêje Eddîbû ewladekum Ala thelathî xîsal yanî dibêje sê sîfata li cem zarokê xwe biçênin, yek jê hubbu nebiyyikum we alî beytihî we qîraetu el Quran. Yanî pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje mehebbeta pêxember eleyhî selatû weselam lazim e di nava zarokê yekî de çêbibê we alî beytihî yanî mehebbeta alil beyt di nava zarokê xwe de jî wê sifetê li cem we çêbike û ya dî jî qîraetu el Quran yanî we bielmênê fêrî Qurana pîroz bike weke hedîsê pêxember eleyhî selatu weselam xeyrukum. Men tealleme el-Qur'ana we ellemeh ev jî weke bê ev sîfatê ha ev exlaq lazim e yek di nava zarokê xwe de biçênê. Yanî hezkirin ji ber ku dê û bav berpirsyar in li ser vê malbatê û dema ku zarokê wa çêbûn wa fêrî hezkirinê bikin, wa fêrî rêzgirtina hev bikin ku bi destek bin, bi milek bin, bi yek gotinê bin, hevgirtî bin, ji hevdu hez bikin. Ya dîtirê jî wek gotî ji dê û bavê, bav tê xwestin ku dilovaniya wa wekhevî li ser zarokê wa hebe, Cudakirin nekevê navber nexin navbera qîz û kura an nexin navbera kura bi xwe bi xwe an qîza bi xwe bi xwe. Yanî ji dema ku ev zaroka ya wê hezkirinê ji dê û bavê xwe dibînin, wê cudakirinê cudakirinê ji dê û bavê xwe nabînin, hezkirina dê û bavê wan di dilê wan de wek ku te anî ziman tê çandin û her wiha ew zaroya jî dema ku di milê mafê malbatî de temam wek hev bin, Ji hevdu hez dikin wê hevdu girtî bin, zikreşî nakeve navbera wan. Dema ku zarok dinere ku bavê wî an dayika wî rêzgirtinê an qedrê birayê wî an ê xwe wî ji ê wî bêtir digire, hesed dike vê meselê de, zikreşî dike vê meselê de, ew zaroka ya ji dê û bavê xwe jî hez nake. Û her wiha wê çavreşî li wî birayê xwe an li wê xweha xwe jî bike, dibe îce civa malbatekî Telawele ne hevgirtî. Îce wek gote anî ziman jî bav berpirsiyar e li ser zarokê xwe wa kêmî tiştekî nehêlê li gor qeweta xwe û van şanên pîroz di wa de biçîne yanî yek jê hezkirin, yek jê rêzgirtin, yek jê wekhevî, yek jê miqatebûn temama li yek astê û karibin ku zarokê xwe wek ku te anî ziman bi nirxin pîroz, bi exlaqekî pîroz mezin bikin, her wiha wek ku te anî ziman exlaqê ku ola mirov fêrî wê dibe di riya ola îslamê de bi nirxin, bi qîmet in, pîroz in. Lê belê Seyda min dixwast ku ez pirsekê din ji te bikim. Bi çi awayî malbat kare hevgirtî be û di vî rojê teng de wek serdemin teng bi ser malbata de tê, bi ser civaka de tê, bi ser welata de tê, wê malbat bi çi awayî karibe xwe bihêlê ku hevgirtî be? Usra weke bê îro esrê hedasetê, esrê înternetê ye, dixt zehf tê ser usrê. Vêca wextê weke hedîsê Pêxember eleyhî selat weselam ewel şiyek wa fêrî li mêja wa bike, weke hedîsê Pêxember eleyhî selat weselam muru ewladekum bisselatî wehum ebnau sebe' Wadribuhum aleyha wehum ebnau eşr weferriqu beynehum fil medaci. Yanî hedîse ewel şî yek wa bielmênê li mêja we, rojiya we, exlaqê ji bo di nava hevdû de destgirtî bin, nava hevdû de mihebet û îhtîram neqeba wa de hebê. Vêce hedîsê Pêxember eleyhî selat weselam dibêje yek wa ewel şî wa bielmênê li mêja wa. Li mêj gotiye heta heft salî lazim e yek wa bielmênê li mêjê. Heger biya yekî nekirin dibêje wedribuhum aleyha wehum ebnau eşr yanî edderb elgeyr elmubrih yek weke bê tewbîx bê ji vî kurkî re ji bo li mêja xwe bike. Vêca hedîsekî Pêxember eleyhî selat weselam jî heye dibêje La yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsih. Yanî dibê îmana yekî kamil nabe heta lazim e ji birayê xwe yê misilman re hij tiştê ku çi tiştê qenc bi yekî re çêbin lazim e birayê misilman re jî xwe yanî xêrê jê re jî bixwaze vêca el usra ewlatir e birayê yekî ê ji dê û bav ewlatir e ku yek xêrê jê re bixwaze mehebetê jê re bixwaze îhtîramê jê re bixwaze Ji bo ew usra muterabit bê û yek wa bielmênê teban ilm weke Qur'ana pîroz bêje yerfe'ullahu ellezîne amenu minkum wellezîne utul ilme derecat yanî Xwedê Teala meqamê ilm zehf bilind kiriye yek wa bielmênê ilm irtîbata wa bi ilm girêdê ji bo ew ilm wa dielimênê îhtîramê wa dielimênê mehebetê di nava hevdû de. Yanî gava yekemîn jî got tifaq. Tifaq jî got. Tifaq jî di navbera kesayetin wê malbatê te hebê an ew pênemal wê girtî be. Di vir de çîrokek bav û kala hat bîra min Seyda. Dibê gayet jê ku mirov jê aqil bigire. Mirov jê aqil bigire. Dibê malbatek Xwedê Teala kerem bi war kiribû, têr bûn, wedeyê wa serkeftî bû, tiştek kêmî wan nebû. Dibê Xwedê Teala wek gotî wek namakê ji wa şiyandiye deriya qinçkê xwe de gotiye ev qas sal me ev malaya maldar kiriye min tiştek ji wa kêm nekiriye. Bera tişkî din ji min bixwazin ez ê mal ji wa bistînim. Tiştekî din ji xwe re hilbijêrin yan pêşinyar bikin û hilbijêrin ez ê wî tiştî bidim wa lê ez ê mal têrbûnê ji wa bistînim. Dibê bi hevdû şêwirîne ka li hevdû rûniştine gotiye ka em bigihêjin biryarekê em tiştekê hilbijêrin erênî bikin. Gotiye de ka bere naxwe bûka me jî ser tenûrê bizîvire. Bûkek wê malê hebû qey hinganê nan li tenûrê dida. Got de ka bere bûka me jî ser tenûrê bizîvire rûne em nerîna wê jî guhdar bikin. Dibê hatiye gotiye la wela hal û meseleyê me ev qas sal em vê yekê ne ka nerîna te çi ye pêşniyara te çi ye got ji xezûrê xwe gotiye apo wela tifaq di nav me de bê me malê dinyayê nave. Hema ku tifaq li me hebe em li hev bikin, em di kirasê hev de bin, em dilê hevdû nehêlin. Bêguman dema ku tifaq hebe xerabî nakeve navbera kesayetin wê pêna malê an wê malbatê de ku me tifaqî dixwazin. Dibê gotina xwe yo ême em dixwazin ku tifaq ji nav me neyê raştin. Mal diçe bera biçe. Dibê gotiye wa dema ku tifaq heye wê mal jî bimîne. Tifaq mal jî tîne. Mal jî tîne. Lê tema dema ku tifaq nebe di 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 lihevkirin yanî tine bê di wê malbatê de wê mal jî here û malbat jî biçe. Îçe bi rastî jî ev çîrokê bav û kalan e. Mirov jê sûd û aqil digire Îstîfade dibe. ji bo pêşeroja xwe mirov wek ku te anî ziman Dema ku mirov zarokê xwe fêrî tiştê baş dike, tiştê herî qenc dike, ew malbat wê hevgirtî be û tiştek lê bandor nake. Ti zor, çiqa zordarî an zor li derdorê wê civakê peyde bibin, bandor lê nake. Her wiha wê ew civak, ew malbat wê malbatek hevgirtî be, hevarîkar be, ji hev hezkirî be. Wê xwe di ber hev de bikin qurban ji bo xatirê ku birayê wî an xweha wî jiyanek rehet bijî û bi vî awayî birayê wî jî bi vî awayî wek gote qiwêtiya Pêxember aleyhî selatu weselam anî ziman, La yu'minu ehadukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbuhu li nefsih yanî her wiha evaya bi giştayî ye yanî Dikarê bêjê birayê wî ol, dikarê bêjê birayê wî mirovahiyê, dikarê bêjê jî birayê wî ji dê û bavê. Yanî dibe ew ne gaşê wê bahweriyê hetanî ku ji birê xwe re bixwaze ew tiştê ku dilê mirov dibijê de. Hege dinyayî be hege axiretî be mirov vê yekê ji ji birayê xwe re jî bixwaze. Bi vî awayî mirov dibe mirovekî bahwermend. Lê Di bikênekê em carna jî derbasî tiştna dibin ew tiştaya bandor li nirxê malbatê dike. Yek jê meselen bihabûna tişta, kirîn û firotina tişta yan dikarê bijê xerckirina tişta. Evaya ev çandaya Çilo bandor dike li nerxê malbatê û her wiha jî li li edeba û dema ku mirov zarokê xwe fêrî ol dike, fêrî edebek serrast dike, gelo evaya bandor li wê yekê jî dike Seyda? Tesîra wê taban weke bê tesîra madiyetê, tesîrê li usrê heye. Ewel şî tefkîk di nava vê usrê de çêdike Ku dihêlê mesleha ya şexsî biqedimê ser mesleheta am ji wê usrê re ku her însan li xwe bigerê, zarok bê, keç bê, bav bê, her tesîra wê, tesîra madiyetê tefekuka usrê zehf heye. Ya dî jî ew dixûtê wê madî, dixûtê malî. Tesîrê li wê malê dike, tewettirê çêdike, meşakila çêdike, nakokiyê di neqeba vê usretê de çêdike. Ya dî jî piçekî zehmetî tê pêşiya dê û bav ku exlaqa dînê wa wa bielmên ji ber ku tesîra madiyetê ser va zaroka heye. Ya dî jî terbiyete tesîrê ser terbiya dînî dike ku ev zarok Dûrî seqafeta wesatiyetê dikevin. Weka Qur'ana pîroz dibêje, Wela tec'al yedeke meglûleten ila unuqik wela tubsitha kullel bast. Yanî weke bê divê însan ne mesrûfa xwe de heker serf kir ne daîmen bexîl bê û ne serfeke zêde jî bike ew jî di îslamê de el îsraf el tebzîr heram e. Ya dî jî Tearud wextê madiyet tesîrê ser exlaqê usrê dike, tesîrê ser ku ev zarok, ev ev malbat meyzên nû ni'metê Xwedê Teala zehf hene, ne wela madiyet ne pere tenê ne. Weke Qur'ana pîroz dibêje wele in şekertum le ezîdennekum lazim e yek daîmen şukra Xwedê Teala bike. Weke Îmamê Xezalî dibêje. Eşşukr qeydun lilmewcûd we seydun lilmefqûd. Yanî însanekî seyara wî hebe, malî wî hebe, zarokî wî hebin, jina wî hebe, lazim e wextê şikra vê va ni'meta kir, malî wî hebe, dikana wî hebe, şikra vê ni'metê kir, Xwedê Teala wê wê ni'metê serê dewam dike. We seydun lilmefqûd. Yanî siyareke ne rizqî wî ye, ema welakin wextê şikra Xwedê Teala dike wê siyarê jî jê re nîçîr dike, ew siyare jî, ew mal jî dibê nesîbî. Teb'en şukur, ulemaa gotiye şukur bil lîsan heye we şukur bil emel heye. Yanî şukur însan lazim e şakir bê, yek bê elhemdulillah we şukur ala ni'metil rizq, ala ni'metil eman, ala ni'metil ewlad, yek bi devê xwe, bi zimanê xwe şukur bike. Û ya dî jî Şukur bi nahiya emelî heye, lazim e Xwedê Teala di limêjeyekî de lazim e yek limêj ke, lazim e yek rojiyayekî hebe. Şukur ew jî di nahiya emelî de divê hebe. Erê baş e Seyda, ev haya temam jî wek ku te anî ziman, dibin sedema ku ku ew malbat ti bandor lê neyê bi taybet di milê xerckirinê de, di milê kirîn û firotinê de. Yanî carna jî di hal û kewnê dinyayê de dema ku ku mirov derê rewşa hina ji a mirov çêtir e û ewaya maleza wata bi tiştê dilê wa dibijê de li xwe dikin û dikirin û dixwin û vedixwin û mirov nagihêjê wê şikê Ti bi kenekê bi çikî bandor li mirov jî dike herwiha li zarokê mirov jî dike lê belê em ê vegerin pirseke nû. Yekî ji zanyarê xerbê dibêje yan ez navî nayê ser zimanê min vê kêlîkê dibe ger ku tu bixwaze ti şehrestaniya Miletekî an welatekî têk vebibe, hewce nake tu wî miletî an wî welatî bombebaran bike an di riya çek û debabe û fironekare tu şerê wê bike. Dibê sê xal hene destê xwe deyn ser û li gor xwe bik tê wê şehrestaniyê têk vebibe. Şehrestanî bi erebî em jê dibê el-hedare. Dibê her sê tişt çi ne? Dibê yek jê destê xwe deyn ser malbatê. Ya dîtirê ilim. Ya dîtirê mînakê wayî pîroz li ber çavê wa reş bike. Ji xwe ev her sê xal her yekê xelekek ji war dive ku mirov karê şîrove bike. Jê min dixwest ez vê pirsê ji Seyda bikim. Rasmaliyat, rasmalî çilo karê wê malbatê ji hev bixe ew yan jî rola dê û bav tune bike di malbatê de. Bi çi awayî karê wê malbatê ji hev bixîne her wiha karibe rola dê û bav di mal de tune bike. Rasmaliyet zehf tesîra wê ser malbatê heye. Weke te gotî ew musteşriq ê ku gotî ino usrê bi fek kêne û îlim jî ber li cem vî li vê welatê nebê ew jî û ya dî jî însanê însanê pîroz meyzên wa jî el weke dibê el Mînakin di civaka xwe mînakin civakê de ewanakê li ber çavê wa miletî reş bike. Li ber çavê wa reş bê ew ê ew hedaret ew bajar ew welat wê berê wê bikevê nexweşiyê de berê bikevê cehlê de berê bikevê wê zehf wed'ê wê ne baş bê ji ber ku ev her sir tişt hedaret û ser vî tiştî ava dibin. Yanî çawa mirov yanî karin rola dê û bava ji malê rajnê de. Yanî wan mijol bikin bi madiyetê ve, wan mijol bikin bi bi dinyayê ve. Tê min erê bav mijol dibe ji dervî malê mijol dibe bi dinyayê ve. Ji bîr dike ku zarokna wî li malê hene pûîsiyê wan zaroka dibe ku bav wek ku teberî ane jî anî ziman. Hema rojê saetekê navnîşan bike ku li zarokê xwe rûne, bi war bidê û bistîne ka çi kêmasiyê we hene. Lora îro ro civaka me bi rastî jî civakek di xeterê de ye. Yanî li ber li ber tinebûnê ye. Em ew ci ew malbata hevgirtî em ser wê dibêjin. Çilo di li ber tinebûnê ye? Ji ber ku tu îro ro derbasî kîjan malê dibe? Tê min erê xortê we telefon bi ware ne, laşê wî li mal e, aqlê wî ji dervî malê ye. Tê min erê keçik jî li malê ye, laşê wê li mal e, aqlê wê ji dervî malê ye. Û temam mijol dibe yên bi va telefona. Bav jî ne li mal e ku şîret kê li wa bike, kêlîkê bi wa rûne. Her wiha dê jî dibe ku mijol bibe Bi rasmaliyetê yanî weko me ana anî ziman ji derve kar bike, xebatkê bike, karibe rewşa mala xwe xweş bikin lê mixabin bi vî awayî malbat xera dibe ava nabe. Yanî dema ku dê û bav ji zarokê xwe re vala bin, kîfefa roja xwe bişuxulin, ji zarokê xwe re vala bin saetkê li hev rûnên ka çi pêwîstiyê we hene, yanî bi çi rûniştinê be wek gotegotî fêrî tiştê baş bike, filan tişt baş e, filan tişt. Xerab e, bi vî awayî rola dê û bav ji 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 malbatê nayê raştin. Newlê ya dîtirê jî wê ew zaroka ya zarok wê dizanibin û berpirsyarek vê malê heye jê dibêjin bav her wiha jê dibêjin dê berpirsyar in di avakirina vê malbatê de. Wê zanibin meselen tiştin hene Dervî derbasî tişê dervî sînor nabin, her wiha wê di sînorê malbatê de jiyan jiyan bikin dema ku dê û bav wa fêrî tiştê baş dike û wextê ku destê xwe deynin ser xwendinê jî dema ku maaşê mamosta kêm be ew mamosteya yanî nema vala dibe ji karibê va şagirtiya perwerde bike wê mecbûr bibe herê karekî din bike. Yan jî wê ev dewratê wek wan dibê xisûsî, perwerdê taybet. Wê zarokan vek karibê xwe xwedî bike û têminerê jî şehde dibe çi? Nabe tiştekî ji bo avakirinê. Dibê tiştekî wek pirwazekî tildîwar xe te herê ji xwe re wezîfakê ez xwedî şehde me. Ema ka tu xwendevanî te çi daye çêkirin? Em hê jî li ser zanebûna xelkê jiyan dikin. Ka ti li gor ti zaneyê te ti tiya rejmer ava kirine, tu xwedî şadeyê yan te ti di babejmer çê kirine ku em karibin pê ber xwe bidin yan jî te tiştin çê kirine ku meşaxilên tiştin te çê kirine ku em karibin xwe di riya wê de xwe bi hewcetî xelkê nekin. Mexapin tine çima? Xwendina me bûye ji bo wezîfê. Û bav jî mijol dibe bi ji dervî malê. Rola dê û bava çû, rola xwendinê çû, xwendin bû tiştekî ziwa, bêqîmet, ew şaristanî wê ro bi ro kêm bibe, ro bi ro wê têk ve biçe û dema ku jî ew mînak in ku ketin dane, şev û roj kirine yek. Li cem me kesayetin rûspî, qenc in, mînak in, em di riya wan de em fêrî her tiştê baş bûne, bên wan jî li ber çavê me reş bikin. Ew ê ew şaristaniyê ro bi ro têk ve biçe, wê bibe civakek yanî wê ji civakê de dest pê wê ji malbatê de dest pê bike, wê bandor bike li pêna malê û ji xwe got wê civak jî têk ve biçe. Lê belê dê û bav çilo karin nirxin pîroz, qiyemên olî. Di singa zarokê xwe de biçînin ku karibin civakek baş ava bibe. Bi rastî weke me got Qur'ana pîroz dibêje Inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Yanî ewel şî wa fêrî li mêja wa bikin. Ji ber ku li mêj paqijiya, li mêj exlaqa, li mêj çi tiştekî baş heye di li mêjê de heye ku Men lem tenhew weke Qur'ana pîroz dibêje Men lem tenhew salatu an fehşain we munker fela salate lehu weke hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ya dî jî ev dê û bav lazim e. Ew Quran dibêje men kanet sala inna salate Quran dibêje Bismillahirrahmanirrahim inna salate tenha anil fahşai wel munker dibêjin pêxember dibêje men kanet salatu la tenha anil fahşai wel munker fela salate la salate fela salate lehu. Dê û bav jî divê qudwe bin ji zaroka re. Ya dî jî diya me Aîşa dibêje dibê pêxember aleyhî selatu weselam Kane xuluquhu el-Quran. Maşallah. Yanî xuluqê pêxemberê me aleyhî selatu weselam Quran bû. Ya dî jî lazim e em weke bê em el-qiyem el-ulya va zaroka bielmênin, exlaqê pêxemberê me aleyhî selatu weselam bielmên weke diya me Aîşe dibêje kane xuluquhu el-Quran û pêxember jî aleyhî selatu weselam dibêje innema bu'ithtu Liutemmima mekarim el-exlaq yanî hatiye ku me exlaqa bielmênê, me rehmê bielmênê, edlê bielmênê bikê nav me de. Ya dî jî Seyidina Umer qiseteke wî xweş heye. Yek hatiye bal Seyidina Umer ibn el-Xettab dibêjiyê ya Emîr el-Mu'minîn kurê min biyam nake. Rabû kur got ku ya ya Umer çi heqê bav ser kur heye? Gotiye lazim e wî bielmênê exlaqa, bielmênê dînê wî ya dî navekî xweş lêkê ya siya keçikeke baş, dêke baş ji vî kurkî re bibînê. Ewel şî got ku gote Seyidna Umer ku ku bavê min yek ji vana kê pêk neaniye. Ewel şî Min ne elmandiye ne mirokê, min elmandiye li mêjê, ne elmandiye exlaqa, ne elmandiye rojiyê. Ya dî jî gotiye ku ev navê me kiriye cuel, yani weke bê weke haşa navê heşerekê ye yani. Kêzik e. Kêzik e. Got ku ev navê min kiriye. Ya dî jî Got diya me ebdek bû, ebîd bû û hesebê û nesebê nebû, kiriye dê ji min re. Vêce Seyidna Umer gotiye ku leqed eqeqte weledeke qeble en yueqqek. Yanî li gor ku ez fêm dikim gerek dema ku mirov bixwaze malbatek paqij be li gor vê qiseta ku te anî ziman Seyda yanî te destpêkê de anî ziman jî Yanî dibê xortekî taze be, bi qîzeke qenc û malbatin qenc re bê guhastin. Zarokê te çêbûn navin başî pîroz li wa bike, navê xweş li wa bike. Her wiha jî wa fêrî tiştê baş bike. Bi vî awayî wê malbat malbatek paqij be. Lê belê rola civakê. Me got beriya ana jî me got tiştin hene. Bandor dike li malbatê ku malbatê tine bike têk ve bibe. Ê lê îro ro wextê em binerin malbatek li ber tinebûnê ye. Dibe rolek me hebe em gavekê bi aliyê vê malbatê de radin ku em bibin sedema wek stûnekê ji vê malbatê re em neyl ev malbat bikeve ya. Em neyl ev malbat têk ve biçe. Mînak em dixwazin nas bikin ka rola Civakê çi ye? Her wiha a ew dewleta ku em tê de jiyan dikin çi ye ku piştgiriya wê malbatê bike, qewetê bide wê malê ku nehêle ew malaya bi sedema zordariya aborî têk ve biçe. Bi rastî dewra dewletê zehf heye weke hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam Ela kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetih yanî Seyidna Umer gotiye ku heger devehek li Iraqê biterpilê ez tirsim Xwedê Teala ji min bipirsê çima te ev şare paqij nekiriye yan te ev şare çê nekiriye bi rastî dewra dewletê zehf heye ya ewel şî emn û eman. Li îlafî Qureyşin îlafîhim rihleteş şîtaî wes-seyf felya'budu rebbe hazel beyt ellezî et'emehum min cû'in we amenehum min xewf. Yanî emn û eman ewel şî lazim e dewlet biemnênê ji vê malbatê re, biemnênê ji vê bajarî re, biemnênê ji vî welatî re ku ev ferdê ha di vî mujtemeyî de karibê jiyaneke xweş derbas kê. Ya dî jî Fursetê şixul ji vî însanê xort re weke te anî te got ev xortê hay go xericî go raşta şehdê lazim e wezîfek bê lazim e şixulek bê jê re biemnênin. Ya dî jî însanin hene tucar in însanin hene mustesmir in di nehiya malî de lazim e dewlet ji wa re furseta biemnênê Ku vî welatî pêş xin, vî welatî bajara ava kin, firsetê istismarî lazim e pêk bênin dewlet ya dî jî de'ma te'lîmê bikin, de'ma xwendinê bikin, medarisa ava kin, de'ma dewra sihî jî bikin, misteşfaya û xwendin jî ji bo em neyzên gelek jê feqîra dev ji xwendinê diberdin ji ber ku qudreta wayî malî nîne ku vê xwendina xwe bikemilênê wextê dewlet de'ma de'ma te'lîmê bikê wê gelek ulema wê xericin gelek doktor wê xericin gelek ev welat wê ilm tê de pêş kevê. Baş e Seyda em ê pirskê din Seyda bikin. Li gor ji destpêka xelekê em dişexilin li ser malbatê. Mînakin di dîrokê de an jî di dema ana de malbatin wek gotî serkeftî bi ser ketine di navbera milê olî de her wiha milê aborî de. Yanî karibin ew malbata ya Tu li wan binerê malbatek xweda exlaqî qencî serrast e. Her wiha jî malbatek di milê aborî de jî wek gotî têr in. Yanî çavê wan ne li destê xelkê ye didin lê çavê wan ne li anînê ye. Ti mînak hene bi ter bihurîne hege ji dîrok be an di îro ro de. Bi rastî Di tarîxa îslamî de tucarê misilmana zehf tîcareta xwe pêş xistine. Taban ew tîcareta we li gor exlaqê îslamê ku me elmane ino mudarebe heye, silem heye, ev heme di enwaê tîcaretê di îslamê de ne. Ew jî ser exlaqa ser muamela xweş, ser ku xişê nekin wê tîcareta xwe pêş birin. Yek jî meselen em di halê hazir de yanî binokê îslamî çêbûn, binokê îslamî ku fayde tê de nebê ew binok niha ava bûne. Ya dî jî weqif, weqif ew ew erdek bê yan mezreek bê yan bîrek bê ku bikine weqif çi însanê misilman jê îstîfade dikê Ew aîla misilman xidmeta xidmeta vî bajarî dike bi nahiya iqtisadî. Ya dî jî Seyyidna Abdurrahman bin Ewf tacirek bû ew jî mînaka di tarîxa îslamî de hatiye Medîna Pêxember aleyhî selatû weselam rabû Pêxember aleyhî selatû weselam Ew sehabîkî dî kirine bira. Rabû ev sehabiyê dî hatiye ba Seyidna Abdurrahman bin Ewf gotiye nêviyê malê min ji te re û nêvî ji min re. Rabû Seyidna Abdurrahman bin Ewf gotiye go Barakallahu fî malike we ehlik yanî Xwedê Teala bereketê bikê malê de te ez ne mihtacim. Rabû çûye tîcaretê bikê û wereqeke wî nebû. Rabû însanekî tacir bû, zane bû, pêşketî bû, tîcareta xwe de bi deyn aniye û firotiye û dîse vegerandiye heta bûye exna exniyaê Medîna Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî dîrok vala nabe, her wiha îro ro jî ji mêj de hetanî weke îro ro dîrok vala nabe ji malbatin ku têr bûn di milê aborî de her wiha jî têr bûn di exlaq de, di exlaq û nirxên pîroz de. Yanî dîrok vala nabe hege ji mêj de bê hege hetanî weke îro ro. Darîçav in, dîrok in, malbat in, navnîşan in, navdar in. Mirov wa malbata nas dike. Di milê olî de malbatek oldar in û di milê aborî de jî yan bazirganiyê wa hene yan jî wek gotî erdin wa hene yanî têr in çavê wa ne li destê xelkê. Lê belê Seyda gotina dawî tu dixwazî ji beşdara re çi bêje? Wallah em em Xwedê Teala xortê me bihefzênê, Xwedê Teala malbatê me pêş xê bi exlaqê xwe, bi ilim, bi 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 tewaduê Xwedê Teala wa pêş bixê, Xwedê Teala welatê me bihefzênê, Xwedê Teala me bistirênê di va ewdaê halî de. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Em gelekî spasiya te dikin Seyda, te xeleka me zengîn kir bi bersivên xweş î şêrîn. Em jî şukra we dikin Seyda. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Bi rastî jî tiştin hene di jiyanê de gelekî giring in û dibê mirov hay jê hebe. Dema mirov dixwaze pêşeroja me pêşeroja serkeftî be, bilind be, Xuda exlaq û nirxên pîroz be, zengîn be di hemû awaya de dibê mirov hay ji avakirina malbatê hebe. Dema ku malbat ava be wê pênemal ava bin. Dema ku pênemal ava bin wê civak ava be. Çima? Ji ber ku malbat kelpîçê bingehî ye ji avakirina stûna civakek serrast. Em hewl bidin ku em quwetê bidin malbatê xwe di hemû awa de û bi taybet di milê aborî de em pê re arîkar bin, di milê xwandinê de em pê re arîkar bin, her wiha di milê nirx û exlaqê pîroz de. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.